Gelê Musulmana dibe Hezretî Mûsa ji Xwedê pirsî got ya Rabbî got en însanê qîmetlî, en însanê şereflî, en însanê değerlî li ba te kî ye? Xwedê Teala got ew însanê got karê heyfa xwe bistênê, întîqama xwe bistênê lê di heqê xwe dibihûrê. Însana efû dike, dibe ew însan li ba min en însanê qîmetlî ye, değerlî ye. Demek kî însanekî ku bêje ez dixwazim li ba Xwedê qîmetlî bim, değerlî bim, gereke riya efwê ji xwe re bimeşêne. Însana efû bike, di heqê xwe carina bibûrê, bê ya Rabbî wela ez karim heyfa xwe hilênim, ez karim zererê bidime qarşî teref, Lê belê ya Rabbî ez dime xatirê te, ez dime xatirê ebdê te. Însan têne devê deriyê min dibê wela siqintî ke halo çêbûye, musîbete ke halo çêbûye, em dixwazin ku hûn lev werin, mêrkê misilman gereke çi bike? Riya levhatinê bimeşênê. Mesela en diayê meqbûl yek jê çi ye? Wê halo dia bike bê Allahümme inneke afûn tuhibbul afwa fa'fu annî Ya Rabbî tu efûker î, tu hij efwê dikê, Ya Rabbî tu min efû bike, tu min mexfîret bike, Ya Rabbî tu xetayê min bibûrê. Ê însanekî li vê dinyayê di birayê xwe yê misilman bibûrê, Ew wesfê wî Xwedê dibe yek. Xwedê Teala dibe madem kî ebdê min riya efwê meşandiye ez jî di xetayî bihurtim û ez ê wî efû kim. Yejûlo gelê misilmana carna dibe filan kes ne tizilan bû heyfa xwe nehiland çû xwîna bavê xwe stand ya çû ba însana re lev hat Ku ez bana ez lev nedihatim, evana ehlaqê cahiliyê ne, ne ehlaqê îslamê ya. Îslam dibe wextê însanekî di qarşê te de xeta kir û dikaribe heyfê jê hilênê, wextê hate devê dêriyê te uzrê xwe beyan kir, ozur dîlemîş kir, însan xist ne arayê de ne kûr be. Çi bike riya efwê ji xwe re bigire, wî çaxî hem tê li vê dinyayê jî bê însankî şereflî, xelkê bê ew çi camêr bû, em çûne ser cilka wî em nerakirin û hem jî wê Xwedê Teala li axretê qedr û qîmetekî mezin wê dê te, wê Xwedê Teala şerefeke mezin dê te û Xwedê jî dibê ew însan li cem min en şerefliyê însana ye. Ji ber wilo yek ne gereke ne biya însana bike, Biya Xwedê bike, biya pêxemberê Xwedê bike. Bê wa çi emrê me kiriye, gerek em di wê riyê de bimeşin. Yosa li gora nefsa xwe, li gora kêfa xwe wextê ku em bimeşin, hem li em ê li vê dinyayê jî zerar kin û em ê li axretê jî zerar kin. Û ew neyartî ji wê dewam ke, zarokê me, wê torinê me ji wê pîslikê, ji wê pîsîtiyê wê ew jî behra xwe stênin. Yanî ew çamûra li derve wextê ku yek ser meşiya wê çikê wê li şaleyekî kevê. Zaroka te jî dûr herê wê li şalê wî jî kevê. Yanî ya herî muhîm ew e ku însan sulhê bike, lev were, însana efû bike. Çimku însan xetalî ye, însan xeta jê çêdibin. Ê gerek em çi bikin? Em di xetayê hevdî bibûrin, em hevdî efû bikin. Em bibine birayê hev û em bêjin wela piştî vê saetê em nema xerabiyê pev dikin, gereke niyetê me qenc bin, xalis bin, wî çaxî wê Xwedê jî bi me re bê, wê Xwedê jî alîkarê me bê, wê îşê me jî çêbê û em ê gihine mirada xwe li vê dinyayê jî û li dinya dî jî wê Xwedê Teala meqamna mewkîne wilo dê me Got nayê xeyala me. Xwedê Teala di Quranê de mesela behsa însanê qenc dike, dibezê waxima wa cennetê wilo got tecrî min tehtîhel enhar di binê wa xaniya de di binê wa koşka de av diherike û te'ma wê rengê wê bêhna wê jî degîş nabe. Ji Xwedê Teala me bigerêne ji însanê efûker, me bigerêne ji însanê qenc, ji însanê baş. Ji wa însanê ku Xwedê ji wa razî ye, Xwedê me bigerênê ji wa însana, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.